Silav roj başı var başı vanno hevit ku te başın selametin çen nuçi hene mijwara amade kinet xwazim pêşkeş bikim lê nûçiya pêşî di derbarê peymana dawî ya di navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Şamê de ye. Niha peymanekî hatiye parvekirin di medya civakî de gelo çi qas rast e, çi qas derew e, çi qas tiştekî sext ye em bi hev re lê binêrin. Baş e, heta niha naveroka vê peymanê nehatiye piştrast ne rêveberiya Xweser, ne Şam û ne jî tu saziyekî me yê fermî negotine ku peymanekî bi vî şîklî heye di çapemeniya me de jî çapemeniyên xwedî îtibar de tiştekî wisa nehatiye parvekirin. Yani min ji çend hevalan pirsî hem zimanê erebî ku tê de hatiye bikaranîn ne zimanê rêveberiya Şamê ye. Ka em bindirin tê de çi heye? Em hêvî dikin rast be ji ber ku tiştê xweş tê de hene. Tamam, em bi hev re lê binêrin. Peymana ku hûn dibînin li ser ekranê ev qaşû ji aliyê hikûmeta Demkî ya Şamê ve hatiye amadekirin. Rast e di rûpela Facebookê ya kanala fermî ya Şamê de hat parvekirin lê hema hat rakirin. Ji nişka ve hat rakirin. Êdî Ehmed El-Şara bi xwe müdaxele kir. Êdî dewleta Tirkiye müdaxele kir em nizanin. Em dizanin ku aniha hikûmeta Şamê bi temamî di kontrola dewleta Tirkiye de ye. Ehmed El-Şara jî aniha li Antalyayê bi gelek derdoran re hevdîtin pêkanî. Nêçîrvan Barzanî jî li wê derê ye. Wan jî hebû du dît. Tamam. Serokkomarê Sûriye Ehmed El-Şara û fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî di 15 Nîsanê de li Şamê peymana aştî û hevkariyê imze kirin. Navê jî kirine peymana aştî û hevkariyê. Peymanê mijarên serekê yên wekî parvekirina çavkaniyan, statûya Qesedê, nûnertiya Kurdan li xwe girt. Serokkomarê Sûriye Ehmed El-Şara û fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî roja 15 Nîsanê hefteya borî li Şamê di nava xwe de peymanekî imze kirin, dûr û dirêj hevdîtin jî pêkanîn. İlham Ehmed jî li wê derê amade bû. Esad Şêbanî jî wezîrê karê derve yê hikûmeta Demkî ya Şamê jî amade bû li wê derê. Hin kesê din hebûn. Li gorî medya civakî dîsa tiştekî nehatiye pêşrast kirin. Qasê ku tê gotin Ehmed El-Şara pêşniyaz li fermandar Mazlûm Abdî kiriye ku bibe alîkarê wî. Yani Mazlûm Abdî bibe alîkarê Serokkomarê Sûriye. Pêşniyazekî jî li İlham Ehmed kirine. Gotine tu dikarî bibî şêwirmenda Wezareta Karê Derve ya Sûriye. El Monitor îdia dike. Dîsa jî dibêjin İlham Ehmed pêşniyaz kiriye ku bibe alîkara Wezîrê Karê Derve ê Sûriye. Mazlûm Abdî jî gotiye em ne li pê meqamekî ne. Em rêveberiya Xweser temsîl dikin. Ji milletê me re statûyekî fermî lazim e, ji me re rêveberiya Xweser lazim e, em dixwazin xwe bi xwe rêve bibin. Derdê me ne ew e ku Kurdekî bibe xwedî meqam li Şamê. Peyman ji pênc xelan pêk tê parvekirina çavkaniyên herêmî, girêdana Qesedê bi Wezareta Parastinê re, nûnertiya Kurdan di saziyên dewletê de. Xala yekem çavkaniyên herêmî. Yani meseleya pere, aborî li rêveberiya Xweser bi taybetî li Remêlanê pir petrol heye. Ew qas petrola Rojavayê Kurdistanê diçe kê derê. Dîsa qezenca Deryê Sînor heye. Nisêbîn heye, Deryê Kobanî heye, ew ê vebin. Çûyîn û hatin û bazirganî tê re çê bibe. Dîsa deryê ku diçe Iraqê wê hebin. Li gorî vê peymanê ku ez dibêjim sexte ye, ji sedî çilê çavkaniyên herêmên dibin rêveberiya Xweser de wê ji bo fayde û berjewendiyên rêveberiya Xweser were veqetandin. Ev ji bo wê yekî ye ku ew bikaribe wezîfeyên xwe, erkên xwe yên pêşketin û xizmetê li herêma rêveberiya Xweser bîne cih. Yani çi qas milyarekî dolar hatiye ji petrolê, ji Deryê Sînor, ji hilberîna elektrîkê yan jî ji deverekî din ji wî 400 milyon para Rojavayê Kurdistanê ye. Yani ji sedî çil. Sedî şêst jî diçe Şamê re ji bo herêmên din. Gelo ji bilî vê yekê Şam wê bütçeyeke din jî veqetîne ji Rojavayê Kurdistanê re. Ew jî nediyar e. Ji ber vê yekê hevano em wekî milletê Kurd ku me ket daye, me emek daye ji bo Rojavayê Kurdistanê.
em rabûne ser piyan para me heye da azadkirina Rojavayê Kurdistanê de. Ez wextê dibêjim me Kurdên Başûrê Kurdistanê, Kurdên Rojhilatê Kurdistanê, Kurdên Bakurê Kurdistanê, ê Kazakistanê, ê Ermenistanê, ê her derê. Avrupa. Para her Kurdî heye di hebûna Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber vê yekê her peymana ku çê bibe di navbera Qesede û Şamê de. Êdî em nebêjin Qesede, Qesede çû. Di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de. Êdî Qesede bi kar neynin heval. Vê derê jî mesela gotiye Qesede. Ya Qesede hêzekî eskeriye du hebû îro tune ye. Rêveberiya Xweser daîmî ye heta ku bibe serbixwe. Ji sedî çilê çavkaniyên aborî yên herêmê ê Rêveberiya Xweser wê li herêmê bimîne. Ê din jî ew ê biçe Şamê. Bi qasî ku dîsa tê îdia kirin dervey vê peymanê ji xwe naverê de tişt bêjim. Bi qasî milyarekî dolar bütçe xistiye xizmeta Rêveberiya Xweser ji bo xestexane, rê, belediye, av, elektrîk. Du Hêzên Demokratîk yên Sûriyeyê. Hêzên Demokratîk yên Sûriyê Qesede wê dibin fermandariya Wezareta Parastinê a Komara Erebiya Sûriyê de bimîne. Avaniya xwe ye heyî ew ê biparêze. Di çarçoveya sîstema parastinê ya dewletê de bixebite. Di aynî demê de ew ê taybetmendiyên xwe yên rêxistinî îdarî li gorî berjewendiyên neteweyî biparêze. Ev xalekî giring ez vedigerim serê. Xala sêyem ewlekariya statûya karmendên Rêveberiya Xweser. Yani memûr xebatkarên Rêveberiya Xweser ku di saziyên Rêveberiya Xweser de dixebitin heta niha wê di nava avaniya dewletê de a Sûriyê de li gorî prensîba nenavendîtiya îdarî werin ewlêkirin. Ev yek maf, heq erkên karmendan garantî dike ji bo baştirkirina performansa giştî dibe alîkar. Hala çaran çi ye? Ew jî yekkirina meaşan e. Meaşên hemî deverên Sûriyê wê bibin yek. Meaş mûçeyên karmendên ku di hikûmeta navendî de di saziyên îdarî yên Xweser de dixebitin wê bêne hevrêskirin. Armanca vê yekê ew e di nava hemû karmenda de li Komara Erebiya Sûriyê edalet, dadwerî, wekevî garantî bibe. Yani misoger bibe weke herkes. Hala pêncan çi ye? Nûnertiya Kurdan di wezaretan de. Nûnertiya Kurdan wê di hemû wezaretan de di saziyên hikûmetê yên Komara Erebiya Sûriyê de were garantî kirin. Yani her Kurdekî wê karibe bibe wezîfedarekî hikûmeta Şamê ya jî dewleta Sûriyê. Ev yek pirrengiya neteweyî nîşan dide, beşdariya di pêvajoya biryargirtinê de di hemû astêyan de misoger dike. Ev peyman wekî gaveke giring ya ber bi xurtkirina yekêtiya netewî pêkhatina daxwazên gelê Sûriyê yên ji bo dewleteke bihêz, aram tê dîtin, tê teqezkirin ku alî wê girêdayî peymanê bin wê bi rihê têgihîştin û hevkariya dualî pêk bînin. Hevan no, em vedigerin xala yekê. Niha xala duyem, xala yekem me gotû çavkaniyên herêmî. Tamam, aborî tê. Xala duyemîn Hêzên Demokratîk yên Sûriye Qesede vê derê de çima mühîm e heta niha hem Amerîkayê hem Rêveberiya Demkî ya Şamê beyan kirin ku Qesede wê tune bibe. Yani ew ê bihele. Entegre bibe di nava artêşê de. Vê derê de dibêjin di çarçoveya sîstema parastinê ya dewletê de ew ê bixebite lê bi şertê ku xwedî taybetmendiyan be. Yani taybetmendiyên xwe yên rêxistinî û îdarî dibe biparêze. Vaya mühîm e. Eger wisa be Qesede dikare di nava xwe de YPJ jî bihewîne. YPJ wê hebûna xwe bidomîne. Madem eger Xweser e. Ji ber vê yekê tê de nakokî heye. Zimanê ku di vê peymanê de bikaraniye bi qasî ku hevalê min ê pispor û erebî dizanin ew dibêjin. Zimanê vê peymanê ne zimanê Rêveberiya Demkî ya Şamê ye. Zimanê Rêveberiya Şamê dijwar e, sert e, sûcdarî tê de heye li hember Rêveberiya Xweser daîma behsa yekkirina axa Sûriyê dikin. Rêveberiya Xweser tu car qebûl nakin. Vê derê de çend cara behsa Rêveberiya Xweser tê kirin.
Di zimanê wan de gotina rêveberiya xwe ser tune ye. Bikar nayînin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê wê dibin fermandariya Wezareta Parastinê ya Kumara Erebiya Sûriyê bimîne. Avaniya xwe yê hêyî biparêze. Yani taybetmendiyên xwe yî îro Qesedê wê biparêze. Di çarçoveya sîstema parastinê ya dewletê de bixebite, di aynî demê de ew ê taybetmendiyên xwe yên rêxistinê îdarî li gor berjewendiyên netewî biparêze. İja statûya karmendê rêveberiya xweser ew jî mühîm e. Memûr xebatkarên ku di saziyên rêveberiya xweser de heta niha xebitîne. Ev xala sisiyen ya peymanê ye. Ez dibêjim peymaneke feyk e. Peymanek sexte ye. Tiştekî wisa tune ji ber ku nehatiye piştrast memurên di nava saziya rêveberiya xweser de dixebitin, ew ê di avaniya dewletê de li gorî prensîba nenavendîtiya îdarî werin ewlekirin. Yani eger tu memûr bî, tu li rêveberiya xweser xebatkar bî, tu xweseriya xwe diparêzî, lê tu girêdayî wezareta dewletê yî. Wezareta Navxweyî ye, êdî kîjan wezaret e? Yani tu girêdayî dewletê yî. Lê pergala nenavendîtiyê diparêzî. Yani mümkün e ku rêveberiya Şamê gotina nenavendîtiyê bikarbîne. Yani ademî merkeziyetçî. Yani her tişt ji navendê nayê birêvebirin, rêveberiyên xweser wê xwe bi xwe birêve bibin. Yani hikûmeta Şamê mümkün e vê yekî qebûl bike. Gotina nenavendîbûnê bikarbîne di peymanekî de. Nûnertiya Kurdan wê di hemû wezaret û saziyên hikûmetê yên Komara Erebiya Sûriyê de werin misogerkirin. Nûnertiya Kurdan di hemî wezaretan de wê werin garantîkirin. Hikûmeta Şamê tiştekî wisa naxwaze kî. Em ne zimanê wan. Dibe evaya perrengiya neteweyî nîşan dide. Beşdariya di pêvajoyên biryargirtinê de. Wezaret eger biryar bigirin, Kurd jî di wan biryara de cih digirin. Tevlî biryaran dibin. Amadekirina destûra bingehîn dibe, wezaretekî biryarekî dide. Wê demê em wezareta perwerdê de em bibin xwedî biryar. Wezareta perwerdê de wê demê em jî bibin xwedî giraniyekî. Ma dibe? Em vê meselê dayîn aliyekî hevano. Çima? Ji ber ku heta neyê piştrastkirin em weke rast nabînin. Eger were piştrastkirin jî dibe ku dewleta Tirkiye ev hêrsa milletê Kurd ku kombiye weke gazekî bifikirin di nava netewa Kurd de kombiye. Carna wextê ku tu maf didî milletê Kurd ji bo ku wî gazê ji te bigire tu neteqî. Di civaka Kurd de, di nava milletê Kurd de aniha hêrsek heye kom dibe. Eger were ber teqînê zirarekî pir ciddî dide her kesî. Dide dewleta Tirkiye, dide Şamê. Milletê Kurd milletekî siyasî ye. Êdî zane çi çê dibe, çi çê nabe. Kesekî nikare milletê Kurd bixapîne. Milletê Kurd tu car naxapandin. Binêrin. Sebra milletê Kurd pir e, tehemûla milletê Kurd pir e. Ji xwe re lê dinêre. Çunkî tiştê ku milletê Kurd wan de bike tune ye. Ji xwe re li te temaşe dike. Serê xwe dihecîne li te temaşe dike. Ama roja ku te zirar da işte ra dibe stop û stopekî pir pîs dide te îjar. Her kesî re. Milletê yani bi niyeta milletê Kurd nelîzin. Milletê Kurd şiyar bîye. Hem jî pîs şiyar bîye. Ji xewna sedan salan şiyar bîye. Pir kom ku jî jiyaye, pir caran miriye, êdî mirin jî têk biriye, tiştê ku wan de bike jî tune ye. Tirkiye nikare Kurdan bixapîne. Li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku destkeftiyên me yên 14 salan di derbekî de wextê ku ketin, milletê me aniha di nava xwe de pir qise dike. Di nava xwe de pir tije bîye. Bi van peymanan ku ez dibêjim sexte ye, rast be jî têra me nake ji bo gaza milletê me bigire dibe ku rast be. Ama ne rast e. Hikûmeta Îranê ragihand ku wan carekê din tenga bi Hormuzê li çûna hatinê girtiye.
li çûna hatina keştiyan. Halbuki doh İranê beyan kiribû ku wan tengava Hormuzê vekiriye. Ajansa nûçiyan ya Farsê ya İranê ragihand ku ji ber ku cezayên Amerîkayê didomin Tehranê biryar daye carekê din tengava Hormuzê bigire. Berpirsekî leşkerê yê İranê ji ajansê re axivî çeteya deryayî tomebat kir ki Washington dibe Amerîka çetetîtiya deryayî dike. Berpirsê İranê got heta ku Amerîka li ser azadiya temam ya çûna hatina keştiyan li hev neke, rewşa tengava Hormuzê wê wekî berê dibin kontroleke tund de bimîne. Li aliyê din fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê CENTCOMê beyan kir ku ji destpêka vê heftê ve 23 keştî girêdayê rênîmayan bûne û vegeriyane. Di heman demê de berpirsekî parastinê ya Amerîkayê û Ajansa Çavdêriya Bazirganiya Deryayî ya Brîtanyayê UNCTO eşkere kir ku hêzên İranê gule barandine li gelek keştiyan ku tê de petrol heviye. Hinekî wan teqiyan jî dîmen jî hatin parvekirin. Berpirsekî Amerîkî ji malpera Axiosê re ragihand ku şemiyê herî kêm sê êriş li ser keştiyên bazirganî hatine kirin. Di du ji wan keştiyan ku li wan gule li wan ketiye ên Hindî bûne. Di keştiyekî de 2 milyon bermîl petrola xav ya Iraqê hebû. Niha qeydê denk hene di nava keştiyan de destpêkê destûr hatiye dayîn ku keştî derbas bibe, paşê gule lê hatiye reşandin. Ev keştî mecbûr maye vegere. Yani karê sexte li wê derê jî hene. Anha tengava Hormuzê hatiye girtin li çûna hatinê. Buhayê petrolê ku li cîhanê hinekî daketibû qaşû sedî deh doh jî pêr jî sedî deh daket buhayê petrolê. Anha xuya ye ew ê dîsa petrol bilind bibe. Hevan Amerîka amadekariyê dike da ku operasyonê leşkerî li ser keştiyên neftê yên İranê pêk bîne. Her wiha Amerîka dixwaze li avê navnetewî destayîne ser keştiyên bazirganiyê yên girêdayî İranê. Berpirsên Amerîkayê ji rojnameya Wall Street jurnalê re axivîn, wan ragihand ku Washingtonê li dijî Tehranê dest bi qonaxekê nû ya zextan kiriye û navê wê daniye Xezeba Aborî. Ev operasyonekê nû ya Amerîkayê hevano. Ev plan piştî daxuyaniya îro ya artêşa İranê hate rojevê. Artêşa İranê dabû zanîn ku wan tengava Hormuzê girtiye û êrişê çend keştiyên bazirganiyê kiriye. Lewma jî Amerîka dixwaze li nava avên navnetewî destayîne ser keştiyên bazirganiyê yên girêdayî İranê. Yani zarar bide aboriya İranê. Li vê derê de derdikeve holê ku ji serî ve niyeta Amerîkayê pir eşkere ye. Ne demokrasiye, ne aramî û huzûra milletê Îranê ye. Derdê Amerîkayê ew e çawa ku li Venezuelayê kir destayîne ser petrola İranê. Ev pir eşkere ye. Tehran rojane nêzîkî 1.6 milyon bermîl petrol hinarde dike. Piraniya vê petrolê diçe Çînê ji aliyê barzûngehên piçûk ve tê kirin. Ev yek Amerîkayê aciz dike binêrin. Berpirsên Amerîkayê dibêjin ku ev gava nû ya artêşê peyameke zelal ji bo Pekînê. Yani Amerîka di vê tevgera xwe ya nû de ku ew êrişê ser keştiyên İranê bike veya peyamekî ji bo Çînê. Tehdîtekî ye li ser Çînê. Amerîka dixwaze Çîn dev ji kirîna petrola İranê berde. Di aynî demê de Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê ceza danî ser zincîreyekê keştî û şîrketan. We dît mesele ber bi Kudrê ve diçe. Kurdan baş kir di vî şerê de cihîne girt. Eger Kurdan çek û sîlah bigirta li keleka Amerîkayê li hember İranê şer bikirana, dihat wê manê ku em ji bo petrola İranê bikeve destê Amerîkayê em tenê bûne pêlîstok. Em bûne aletê destê Amerîkayê tenê ji bo petrolê. Derdê Amerîkayê ku ji me re demokrasî bîne, ji me re xweserî bîne, ji me re azadî bîne tunê ye. Aniha li nava axa Rojavayê Kurdistanê yek Amerîkîkî nemaye. Herî dawî berê du rojan temamî derketin. Yani ez nabêjim xıyaneta Amerîkayê. Çima nabêjim hevanno? Amerîka xıyanetê li Kurdan nake. Çima? Çünkü ji destpêkê ve gotiye
باوری به من نینن مسوزا خسری دایه و مسوزا سرخبونی دایه و مسوزا دولتی که کردستان کی سر بخوا و نظام اتونومی مدایه و دستی مدت تشتی که هینا امریکا اج دسپیکی و گوتیه جالیه سیاسی و متو سوز نداوه متنه چکو سلاح داوه جبو تکوشینا لهم بردعیشی وقاس وجی ارکا خواپی کانی خودی جو رازی به و خوش شرکر و هم شرکر هونجی مجبور بون اما اجوره بیشم مروه که امریکی پای بلند اشکره کر یعنی اطراف کر کوان داعش درخستیه جبو که ملت هرمی بره هفدن هم داعش دردخه و هم جی کردان سورد که لهم بر هزک یا هفودو سورد کن جبو تبلی هفی در بخل هرمی وکه لترکیه زمانه که چپکر و راستکران چوا بره هفدا چوا و انسانان مجبور کر ایرشی سر کردان جی بکن پر insan hatın kuştun. Aynı mesele. Yani siyaset anavnetevi be aynı şekli de dome. Binir Amerika ana şer berfret be. Amerika ji Çin'e redbeje petrola İran'e ne kire. Devin haberi de hevanno. Veziret Hazine Amerika İro cezayin aburi lehat fermandarın komin haşti şahbi jibari le Irak'e. وزارت راگهاند کو افکس برپرسین پلان کرن و پیکانینا ایرشن لدجی برجوندین دولتین یک بیین آمریکایی نه. بالاولیه برجوندین آمریکایی بسدان füze لآخر روجاوی کردستان که آخر باشور کردستان کتیه بیرو گمان آمریکایی دتونه بس ناکه هشتی شعبی لیخستیه ایرانی لیخستیه ترکان لیخستیه گروبین گریدای دولت ترکیه لیخستیه امریکا بس ناکه یا پر عجیبن یا حقیقتا اف جیران ما ترک هنه یا ترک انسان پر عجیبن اجوارا تشک بیجم ترک جی صامیمینه ها حقیقتا ترک صامیمینه دولت ترکیه جی طایب اردوغان جی دولت باخچه جی گلک صامیمینه درستن دبیجم دوی پیواجوی ده نیتا me tünekirna teröriye. Em jî dibêjin madem ki terör emin tamam em jî xwe tune bikin. Mêkana nabêjin ki me maf daye we em ê maf bidin we. Yani tu we sozekî dewleta Tirkiye bihîstiye hûn dibêjin Tirkiye xwe dîl sozê xwe dernekîtiye. Na tu soz nedane. Ji destpêkê ve gotine divê pêvajoyê de ev pêvajo ne pêvajoya müzakere ye. Rêveberên me ê qandîlî ji eyn tişt dibêjin. Ev pêvajo ne pêvajoya müzakere ye, pêvajoya çekdanînê ye. Em dibêjin pêvajoya çekdanînê ew dibêjin pêvajoya tunekirina terorê ye. Tirkiyeyekî bê teror. Rojhilata navînekî bê teror. Qesta wan dîsa emin. Yani rojhilata navînekî bê teror tunekirina Kurdên Rojhilatê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. û dawiyê de jî dortê Başûrê Kurdistanê ve ya ji destpêkê ve dibêjim. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di çarçoveya beşdariya xwe ya di Foruma Dîplomasiyê ya Antalya'da bi Wezîrê Parastinê Tirkiye Yaşar Güler re civiya pirsa aramî ewlehiyê herêmê guftûgû kirin. Nêçîrvan Barzanî paşê jî çû cem Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di çarçoveya wê Foruma Dîplomasiyê de dîsa ku rêwî jî pêra bû çû Kurdê kurê xwe bixwara ber gelo amade dike ji bo tiştekî nû ji bo Wezîreta Karê Derve em nizanin. Civîna di navbera Nêçîrvan Barzanî û Recep Tayyip Erdoğan de li çapemeniyê girtî pêk hat. Di rojeva her duyan de pêşketinên di derbarê Hewlêr û Enqerê de bû. Di navbera Hewlêr Enqerê de çi têkilî heye? Çi didin distînin? Em nizanin. Em tenê dizanin ku têkiliyên di navbera Hewlêr û Enqerê de yani Başûrê Kurdistanê û Tirkiyeyê hatî axaftin. Bihêzkirina têkiliyên di navbera her du dewletan de dewleta Kurdistanê dewleta Tirkiye ev mijarê serekê bûn lê em zanin ku sedî nodê têkiliya her duyan dîsa pêvajoyê dîsa hebûna hêzên gerîlayê weke zemanê berê ev yek hatiye guftûgûkirin hevanla îdî çi hatiye xaftin em nizanin ya em weke millet hevanla heqeten pardon em mağdurê pir tiştan e binêrin di derbarê pêvajoya Bakurê Kurdistanê de pir tişt tê gotin têkiliya
heyeta İmralı'yı be Rezdar Öcalan re. Tekiliya bi nizanim bi Qandîlê re, bi Avrupayê re pir tişt digerin ev tam bu hevdeme ne hevdeme çi bû? Çi bû? Ya heye meş tiştekî tune ye. Dewleta Tirkiye pê dihese. Rojnamegerên Tirk pê dihesin. Mesela wî rojê em ji Rûşen Çakir pê dihesin ku Öcalan gotiye biçin Cem Selhedîn Demirtaş jê lêborîn bixwazin û bibêjin li te heqaret biye me giraniya te nizanibiye ka vegere em ê tiştekî bikin ji bo serbestiya te û nizam tiştî wisa yani. Bila vegere nava siyaseta aktif. Ya madem tiştekî wisa heye em çima nabihîsin? Em çima nabihîsin? Çima bawekî fermî nayê gotin ku îstixbarata Tirkiye van tişta li rojnamegeriya xwe belav dike? Nexweş e, paşê dibe dêdî qûdû. Ne baş e ya? Ya çima berdevkiya vê pêvajoyê tune ye? Di vê pêvajoyê de berdevkekî heye mesela her hefte derkeve ez behsa Dem Partî nakim. Dem Partî berpirsiyerê vê pêvajoyê nin e. Dem Partî partiyekî siyasî ye tiştekî tê gotin dereqê wan da dostê vekirin çünkü dewleta Tirkiye hê jî dozan vedike. Ji ber vê ez behsa Dem Partî nakim. Bi giranî tiştek ku temamî li ser pêvajoyê divê saziyekê hebe, komîsyonek taybet hebe. Ev komîsyon her hefte derkeve bibêje tiştê ku hatiye axaftin di medya civakî de ev rast e, ev nerast e, ev hatiye gotin, ev nehatiye gotin. Çima me agahdar nakin? Ya qedera me di nava vê lîstikê de ye. Qedera me nav de ye. Ciyê ku qedera min tê da be, siberoja min tê da be, a milletê min, gundiyê min û bajarê min tê da be, ez mecbûrim pê bihesim. Tu mecbûrî agahî bidî min. Çünkü tu dereqê min da biryar didî. Evî şûse ye. Berdevikiya te tune ye. Em ji xwe re sekinîne. Em dikevin ajansê Tirka tiştekî bibîsin yan nebîsin. Veya ne baş e. Ne baş e evan o. Tişta baş e, tişta xirab e. Yani ez qebûl nakim. Ha tu ê bîjî tu kî qebûl nakî? Ez kî me? Ez ferdekî çapemeniyê me ku lingê çaran ê jiyanê ye. Jiyan, jiyana siyasî li ser çar lingan e. Rêveberiya siyasî çi qas giring e, artêş çi qas giring e, edalet çi qas giring e di jiyana mirovahiyê de çapemenî ew qas giring e. Ez ferdekî çapemeniyê me. Bi qasî serokvezîrekî giraniya min heye. Ez wextê dibêjim ez endamên çapemenî dibêjim. Endamên çapemeniyê yên bihêz rehetî dikarin hikûmetan hilweşînin, serokkomaran biguherînin, dikarin pir bi bandor bin. Çünkü rojane xîtabê 100,000 însanan dikin, bi milyona însanan dikin. û heya wan ji her tiştî divê hebe. Kapasiteya wan ya analîzê heye. Bidin berhev, muqayese bikin. Çima? Çünkü gundiyekî wextê tere cotkariyê bi tiştê nûçe re eleqedar nabe. Karkerekî wextê diçe fabrîqa xwe dixebite, derdê wî ye ku nûçeya bişopîne tune ye. Siyasetmedarekî jî nûçeya nikare bişopîne. Endamên çapemeniyê van nîşan dişopînin. Bixwazî nexwazî hafızayekî wan çêdibe. Muqayese dikare bike. Ev hêza wan e. Yani ne ku ji ew ê tê ha, ne ku ji kapasîte wan tê, ne ku zêde baqil in. Karê wan ev e. Karê wan ev e, a rewşa îro bi hefiza xwe re muqayese bike û encam jî derbixe. û encamê jî ji milletê xwe re bêje. Endamê çapemeniyê ku ne alîgirê millet be, sextekar e. Ucube ye, tu jargon nedinê. Her ferdekî çapemeniyê mecbûr e di xizmeta millet da bihevanda. Endamekî çapemenî yani rojnamegerekî wextê di xizmeta îxtidarê de be, di xizmeta siyasetê de be, ev mirovekî sextekar e.
Yani millet difroşe. Daxilê propagandayê bîye. Propaganda çi ye? Xapandin e. Ferdekî çapemenî we dît ku propaganda dike sextekar e. Çima? Çünkü millet manipüle dike. Millet rê dide millet. Rastî ji millet re nabêje. Halbuki wezîfa ferdekî çapemenî, rojnamegerekî ew e millet, ez nabêjim milletê Kurd tenê. Li her derê dünyayê wezîfeya çapemenî aynî ye. Stûna çaremîn a jiyanê ye. Divê daîma alîgirê millet be. Çi dibe çi nabe, îxtidar çi kiriye, gendelî kiriye, dizî kiriye, divê millet agadar bike. Binêrin ez ê çend deqê din basa Gulistan Dokûyê bikim. 6 sal zêdetir e, çima mesele eşkere nebû? Çünkü çapemeniya devleta Tirkiye di xizmeta îxtidarê da ye. Tekarin. Ji ber vê yekê rojnamevan nayêne hezkirin ji aliyê îxtidaran ve. Her cüre îxtidar, ne tenê îxtidara Tirkiye, ya îcab nake dewleta te hebe, ji bo îxtidara te hebe. Otorîte dibêjim. Otorîteya siyasî ji rojnamegerên ji rojnamegerên alîgirê millet hez nake. Çünkü normal e otorîteya siyasî li gorî menfaetê xwe hin tişta ji millet vedişêre. Hin tişta li gorî menfaetê rêxistina xwe û îdeolojiya xwe dixwaze pêş bixe. Ê tu van tiştana deşîfre dikî, îşte hez nake. Normal e. Her tişt normal e. Ve goterê ama divê tu jî bidomînî xebata xwe û tim alîgirê millet bî. Hevan na. Binêrin. Divê naberî de ez mizgîniyekî bidim we paşê em derbasî mijarekî din dibin. Dostekî min ê pir hêja heye divê dünyayê de. Hozan Maruf, dengbêj Maruf, ne? Hem hemşeriyim ne hem dostum ne. Rêz û hurmet jê re dişînim. Di rojên pêş me de konserekî berfireh amade dike li Parîsê. Roja wê tarîxa wê ez ê paşê ji we re bêjim. Ez ê jî bixwe ez ê jî li wê derê bim wê rojê. Di nava Meha Gulanê de konserekî temamen yawiye aydê wê ew li ser sahneyekî pir wisa sahneyek tiyatro otantik ku sewta wî pir xweş e û însan diçû wê derê rûdinên û tenê müzikê godar dikin. Di rojên pêş me de ez ê cî wî, mekanê wî, roja wî ez ê ji we re bêjim. Niha li Reqayê rêveberiya Şamê ku hin hevalê me îdia dikin ku peymanekî baş îmzêkiriye bi rêveberiya Xweser re, li Reqayê mal û milkên Kurdan talan dikin, hildiweşînin. Şaredariya Reqayê malê Kurda yê li taxa Kurdan li bajêr vala dike, hildiweşîne, şêniyên li herêmê van kiryaran qebûl nakin. Anha plan heye sibê xwepêşandanekî were çêk. Xwepêşandanekî were li darxistin li hember vê xirabiyê, li hember vê talanê. Çavkaniyên herêmî beyan dikin ku li taxa Kurdan li nizîkê çerxa Xazîma li Reqayê mal û milkên Kurdan, dikanên Kurdan têne valakirin hilweşandin. Mîna xewin e xewin. Ya beriya sê mehan ev der di kontrola me de bû ya. Taxa Kurda çi ye ya? Reqa temamî kontrola me de bû. Dünya rojlata navîn ev e. Siyaset ev e. Li gorî çavkaniyan sê mehê din emizan çi dibe? Sê mehê din dibe ku tam berûva jî be. Donald Trump ku pişta xwe da Kurda çû, sibê du sibe eger demokrat werin ser desthilatariyê li Amerîkayê, CENTCOM, Pentagon, rêveberên din ên Amerîkayê dibe ku dîsa berê xwe bidin me, dibe ku ev çerx biguhere. Dewleta Tirkiye ji xwe hildiweşe. Hadî şik û gumana min tune ye. Dewleta Tirkiye hildiweşe. Tayyip Erdogan ji xwe bermirine ye.
Diguherin, pir tişt diguherin hevanno. Êdî pêdiviya me van peyman û meyman û fêk û mêk û sexte êdî pêdiviya me pê tune ye. Li gorî çavkaniyan wesayetên şaredariyê li Reqayê mal, dikanên Kurdan li taxê hilweşandine bi bahaneya ku avahî li deverên derveyê plana avakirinê ya bajêrin. Bahane binêrin. Ya tu plana bajêr tu ji ku fehm dikî plana bajêr çi ye? Tu dibêjî ev dikana te derveyî planê ye û tu tê dikana me hildiweşînî. Tu hîn taxa Reqayê nas nakî. Şaredarî heta sê meberî ji destê me de bûye. Çi însanê ucûbe ne. Di derbarê mijarê de şeniyên taxê û çalakvanan ji bo betalkirina biryarê ji bo rawestandina valakirin û hilweşandina malan bang kirin ku sibê roja duşemiyê ne duşemiyê sibê yekşemiyê roja duşemiyê li çerxeleya Hazlima çalakî were li berxistin. Hevan yani ez şûna we de bim li Rojavayê Kurdistanê Hesekê Kobanî merû komple bikeve rê ber bi Reqayê ve biçe ma çi tê de ye dûre gelo yani piyatî belkî dûre merû bi otopêsê xwe serê xwe biçe hem merû rê vedike û hem jî merû xwedî li Kurdên li Reqayê derdikeve. Eger îro tu xwedî li Kurdên Reqayê dernekevî sibê ew ê werin li Hesekê jî eynî tiştî bînin serê te. Normal e. Her tişt normal e. Niha tiştekî din ku rêveberiya xweser aniha di nav da ye ew jî amadekariyên hilbijartinan e ku ji aliyê Şamê ve tê kirin. Komîteya Bilind ya Hilbijartinan ya Meclîsa Gel ya Sûriyê li Herêmê Kurdan dest bi amadekariyên li darxistina hilbijartinan kir ji bo pêkanîna komîteyên xwe cihî Komîteya Bilind berê xwe da Hesekê û bajarê Kobaniyê. Endamê Komîteya Bilind ya Hilbijartinan ya Meclîsa Gel ya Sûriye Mihemed Welî li ser mijarê Aqifî beyan kir her parlamenter wê sî heta pêncî kesî di destê hilbijêran de destnîşan bike. Li gorî mercên pergala demkî ya hilbijartinan divê ji sedî heftê destê hilbijêran ji kesên şaraza ji sedî sî jî ji rûspiyên civakê pêk bînin. Her wiha divê nûnertiya jinan ji sedî bîst be yan jî henekî zêdetir be. Kesên ku di şaredariya Sûriyê de astengdar bûne, kesên ku heta niha di şer de pevçûnan de êdî sexet bûne astengdar bûne ew jî bibin nûner. Hevanno niha li gorî pergala hilbijartinan 4 kes ji bo nûnertiya Qamişloyê, 3 kes ji bo Hesekê, 2 kes ji bo Dêrikê, 2 kes jî ji bo Kobanê ew ê werin hilbijartin veya em basa Meclîsa Şamê dikin ha. Yani wekîlê me çê dibin li Rojavayê Kurdistanê ew ê biçin Şamê ew ê qerawat bixin stûyê xwe ew ê bibin wekîl mîna Dem Partiyê. Hejmara giştî ya endamê Meclîsa Gel di sûd û 10 kesên hûzanin. Heftê kes bi talîmata Ehmed Elşara hatine destnîşan kirin. Hilbijartinê Meclîsa Gel ya Sûriyê pêk hatibû sala borî lê ji ber wan nexwestibû pêk nehatibû aniha dixwazin çê bikin. Ez aniha dixwazim di mesela doza Gulistanê de hin tişta bu were parve bikim. Gulistan Doku hevanno. Ez hinekî meselê ji were vê dikim. Tam skandal e. Binêrin. Hakîmiyeta min li ser meselê çi bû? Bi qasî ku zanim hin tişta bu were parve bikim. Çima dibêjim susurluk ji ber ku di nav da dewlet heye, mafya heye, çete heye, sextekarî heye. Divê mesela Gulistan Dokuyê de her tişt heye. Dewlet heta qirikî nava vê meselê de ye. Di nava meselê de tecavüz heye. Kuştin, cinayet heye. Süleyman Soylu heye. Mirovê waliyê Dêrsimê, waliyê wê demê ê Dêrsimê kurê wî hem tecavüzkar e û hem jî keçik daye kuştin. Buxa kuştiye. Tecavüzê keçikê kiriye. Paşê jî keçik hemle maye û keçik kuştiye. Gulistan Doku. Bavê wî Tuncay Soyel e navê. Mirovê Süleyman Soylu ye. Süleyman Soylu kî ye? Wezîrê Karê Hundir ê Tirkiye, dijminê sondxwarê yê milletê Kurd e. Kurê waliyê berê yê Dêrsimê Tuncay Sonel.
kurê wî Mustafa Turkay Sonel e. Di doza wendebûna Gulistan Dokyo'yê de bi sûcbariya kuştina bi qestî hat girtin îro. Mustafa Türkay Sonel kurê waliyê berê yê Dêrsimê Tuncay Sonel piştî îfadeya li dozgeriyê sewqê dadgeha cezayê sulhê hate kirin. Sonel li wê derê bi sûcbariya kuştina bi qestî, kuştina zanebûn hatiye girtin. Hêzên ewlehiyê ew şandin girtîgehê. Bi vîya wê hejmara girtiyên di dosyeya Gulistan Dokyo'yê de bû 10 kes. Behsa binçavkiriya nakin em. Kesê ku hatine girtin hepsê dane. Walî jî di nav da. Karûbarên parêzgehê hevan da binêrin ew Tuncay Sonel ez wara bêjim Tuncay Sonel ew waliyê berê Dêrsimê ew mirovê Süleyman Soylu ye. Baş e ya hûn ê bibêjin ev 6 sal e çima doz ve nebibû sekînîn anî heta îro. Bi xêra berxwedana malbatê, bi xêra hezkiriyên Gulistan Dokyo'yê, bi xêra însanên xwedî wîjdan, dozgereke jin Cansu hat Dêrsimê êdî Cansu girêdayî kî ye, girêdayî Tayyip e, girêdayî kî ye nizanim. Lê xuya ye jinekê ji derekî talîmat girtiye jêra gotine ku tu dikarî dozê berfireh bikî. Çünkü ew ku jêra gotine tu dikarî dozê berfireh bikî ji Süleyman Soylu û pêşketina Süleyman Soylu hez nakin. Di demên pêş me de hilbijartin heye li Tirkiye. Süleyman Soylu dixwaze bikeve hilbijartinê û pêşî li kurê Tayyip Erdogan bigire. Di mesela îxtidarê de. Ew jî bi dozên wisa tacîz û tecavûz û cinayet û kuştinê dixwazin zirar bidin Süleyman Soylu. Yani nava meselê de AKP jî heye. Ev hemî însanên ku tevlê vê meseleya pîs bûne qeydê kameraya jê birine, xwe gihandine telefona Gulistan Doku û tê de fotoğraf, qeyd, mesaj hemî jê birine, hemî mirovên walî ne çünkü walî xwestiye kurê xwe biparêze. û ew jî AKP'yî ne. AKP'yî ne. Parazvanên walî dîsa AKP'yî ne. Ya yek heye di sala 2013 de pesnê tevgera siyasî ya Kurd de pesnê Öcalan de ew jî însanekî pir ecêb e. Ew jî hatiye girtin. Navî Ferhat Hanedan Güven. Yani merû zane sîxurekî mîtê ye hatiye ketiye nava tevgera Kurd ji ber ku ecayîb pesnê tevgera Kurd de, ecayîb pesnê Öcalan de. Yani ji normalê zêdetir. Dekar de em hevan da em nava meselê dane ne bi salan e. Yani em wextê çin derekî axaftin dikin yan jî em tevlî meşekê dibin em hezar carî em slogana nabêjin. İnsanekî pir zêde sloganîk axivî, însanekî zêde hemaset kir, hûn bizanin di pişt wî de muhaqqaq tiştekî pîs heye, girêdayî derekî ye. İnsanekî ham û tam û ji rêzê biçe derekî axaftinekî bike, daw çi be, mesele çi be, ew ê behsa wî bike. Hezar carî dibe serokatiya me jor, serokatiya me jêr, serokatiya me ha, serokatiya me ha. Ya arkadaş tu çi wê derê tu dixwazî axaftinekî ser mijarekî bikî. Çima? Ev kes îro di cinayeta Gulistan Dokyo'yê de hatiye girtin, mirovê walî ye û em ez ketim rûpela wî ya tweetê ya X'ê bi temamî pesnê artêşê dide, pesnê fermandariyê dide, pesnê Tayyip Erdogan dide û pesnê AKP dide. Anha. Tamam. û pesnê MHP dide. Xuya ye çünkü însanekî di nava tevgera azadiya Kurd da be ew qasa bi sloganîk biaxife û di 5-6 sala da nemimkün e ew qasa biguhere. Nemimkün e here bibe dostê walî. Nabe. Xuya ye ji destpêkê ve hatiye ketiye navê. Ji ber vê yekê ana divê dozê de dozekî pir trajîk e, dozekî pir bêhêş e. Destê pir derdoran tê de heye. Em di vê meselê de heqeten deyindarê xuşka Gulistan Dokyo'yê Rêzdar Aygül Doku ne. Aygül Doku însaneke melek e.
melek hatiye ser rûyê erdê. Mamoste ye, wextê ku xuşka wê wenda dibe Gulistan, temamî xwe dide vîşê, 7 sal e xewnekê diye çavê wê û ji bo vê meselê cat dike. İmkanê min çê bibe ez xwe bigînim Aygül Dokuyê û yani dîm hürmet na. Mesele ne? Mesele ne pêdiviya Aygülê bi hürmeta me tune ye. Mesele merov çawa jê ra spas bike ku ev doz vekir, eşkere kir ku hemî îxtidara Tirkiye anî ser xetê, edalet dît. Eger însanên me tev weke Aygül Dokuyê bixebitin, çawa ku ji bo xwişka xwe xebitî, heqete mirov dikare bigêje pir encaman. Aniha di vê dunyayê de ji we re bêjim, însana ku xelatê heq dike, Aygül Doku, xwişka Gulistan Doku ye. Çavê we li ser be, we li ku derê dît destê wê maşkin. Ecayîb însanekî ye, xwedî îradeyekî xurt e. Niha di çarçoveya lêpirsîna wendebûna Gulistan Dokuyê de heta niha 15 gumanbar hatibûn binçavkirin hevano. Tuncay Sonel walî hat girtin. İjar serbijîşk yani serdoktorê nexweşxaneya Dewletê ya Dêrsimê Çağdaş Özdemir ew jî li wê derê ye. Ji ber ku Gulistan Doku çiye xestexanê, testên Gulistanê hene. Ev doktor, vî doktorî hemî guherandine, hemî belgeyên sexte çêkirine, yan jî qeyda Gulistanê ya li nexweşxanê jê birine. Organize xebitîne, xestexane, emniyet, walî, hikûmet di wendakirina Gulistan Dokuyê de xebitîne. Ya. Polîsê berê Gökhan Ertok li xwe mikur hatibû ku wî zanyariyên sîm karta Tuncay Sonel jê birine. Sîm karta ku Tuncay Sonel dabû wî ev sîm kart ya Gulistanê ye. Tuncay Sonel walî sîm karta Gulistanê digire, diçe ji gorê derdixe ha. Yan jî kurê wî dest daye ser wê kartê, diçe hemiya jê dibe. Ew jî aniha girtiye. Xebatkarê berê yê îdareya taybet ya Dêrsimê Erdogan Elaldî, Celal Altaş, Nurşen Arıkan, Ferhat Hanedan Güven, ew mijwara baskir Ferhat Hanedan Güven, ew jî aniha girtiye. Hevalê Gulistan Dokuyê Zeynel Abakarov, dayîka wî Cemîle Yücel, polîsê berê û zirbavê Zeynel Engin Yücel, polîsê parastinê yê wê demê Tuncay Sonel, Şükrü Eroğlu tev hatin girtin. Yani qasî ku me fehm kir, Gulistan Doku tekiliya wê ya normal bi Zeynel Abakov re heye. Zeynel Abakov kesekî xortekî Rûs e, wextê ku diya wî tê bi polîsekî re dizewîce li Dêrsimê, ew jî pêra tê li mala polîs disekinin ew diya xwe. Diya wî dibe jina polîs, ew jî cem polîs sekine. Bi qasî ku em dibînin Gulistan û Zeynel hevalê hevin. Wextê ku Zeynel û Gulistan hevû di ber didin, naberê de mehekî derbas nabe, kurê walî diçe tecavüzê Gulistanê dike. Mesele di wê derê de ye. İja ji ber vê yekê sûçê Zeynel çi ye? Şeva berê ku wenda bibe, Gulistan diçe derê Zeynel dixe. Dibêje rewşekî wisa heye. Vî kurikê tecavüzê min kiriye, ez çûme xestexanê, rewşekî min ê hemlebûnê heye, ka em meselê çawa bikim? İja ew Zeynel û kurê walî êdî bi hev re dikevin nava vê hereketê, bi hev re dikuştina wê de cihê digirin, em vîya nizanin. Çünkü heta niha tenê yek kesekî li xwe mikur hatiye, ew jî Biray Umut Alataş e. Erê. Biray Umut Alataş navê wî Sîdar Altaş e. Alataş ne? Altaş. Sîdar Altaş xortekî ye, telefonê malbata Dokuyê dike, telefonê Aygül Dokuyê dike, bi awqatê malbatê re daxife. Dibêje
برای منی کو آنها پلیس لیدیگره ل آمریکایه جمرا د زمان خود گوتیه 5 سال بره گوتیه کوری والی لخوا مکر هاتیه کوی به دمانچیه کی keçike kuştiye. Jber ku keçik hamile biye wî jî çûye kuştiye. Yani ev itiraf heye. Lê kurê walî vê îtirafa xwe ku ji hevalê xwe re kiriye. Gelo ew ê di îfadeyê xwe ê di polîs de jî ê di dozgeriyê de jî ew ê bike neke. Em viya nizanin. Berpirsên kamereyên ewlehiyê yên zanîngeha Mûzdurê. Savaş G. Süleyman O. Komanbar Uğurcan A. Bi şertê kontrola edlî bi şertê qedexeya derketina derveyê welêt ew serbest hatin berdan. Çi qas kamera hene berê wan guherandine. Di derbarê Umut Alataş da Altaş wekî hevalê nêzîkê Mustafa Türkay Sonelê yani kurê walî ev Umut Altaş hevalê samîmî ê kurê walî ye. Ew ê qatil. Kurê walî ji viyara gotiye. Min keçikek kuştiye bi vê demançê. Meseleye we. Yani mesele pir zelal biye lê susurlu he. Yani dewlet di nav da cî digire. Êdî hûn çi qas dikarin ji xwe re şîrove bikin. Keçikên me Kurd çawa diçin dibin heval bi wan re bi însan ew xisa xeder re mirovên dewletê re ew problemekî ye. Problemek bi serî xwe ye. Yani bayet kare bibe îbret ji bo keçên me. Aşk, meşk, heskirin di vê meselê de derewe. Ev însan bi çavê biûka li însanê me dinêrin. Bi çavê heywana li însanê me dinêrin. Siyasetmedarê me jî wisa. Ya siyasetmedarê me ê ku me dengê xwe dayê wan hilbijartiye ji wan wetirê ew li meclîsa Tirkiye parlamenterin. Xwedî di çavê Tirka de tiştekî ne. Tiştekî wisa tune ye. Hevanna hûn ji Tirkan baştir Tirkî qise bikin jî hûn di çavê Tirka de dîsa jî hûn Kurdên perperîşan in. Hûn dewlemend bin jî hûn dîsa yani hûn çavê Tirkan de nakin pêşpere. Ya baş vegerin ser koka xwe hûn dewlemend bin, siyasetmedar bin, alim bin, nivîskar bin, hunermend bin, rojnameveger bin, daîma vegerin ser eslê xwe. Kurd bin, Kurdî biaxivin. Tirk fehm dikin nakin cehnima wan kiriye. Hûn çi qas dikarin hestên netewî derbixin pêş li ser hestên netewî xwe perwerde bikin, malbata xwe, derdora xwe, hevalê xwe, milletê xwe. Xeta netewî, hestê netewî. Fayda tu tiştekî ji milletê me re tune wekî din. Yani hûn bawer dikin ev di vê pêvajoyê de dewleta Tirk wê heqê me netewî bide. Ya çawa hûn dikarin bawer bikin? Binêrin. Di pêvajoya yekem de em nehatine xapandin ya. Ya ez nabêjim xapandin. Çünkü dewleta Tirkiye tu jara soz nedayme kî. Em nehatine xapandin. Em bi xwe xeyal dikin ya. Em xeyal dikin. Mêrik Rabiye dibêje pêvajoya Tirkiye bê terör. Ev pêvajo ne pêvajoya müzakerê ye, ne pêvajoya danûstandinê ye. Ev pêvajo medaya destpêkirin ji bo rêxistina terorê çekê xwe dayîne û xwe fesih bike, xwe xilas bike, temam bike. Ne tenê rêxistin jî, Sûriye jî, İran jî, qet behsa Kurdan jî nakin, behsa navê Kurdan jî nabêjin, navê rêxistinê wan jî nabêjin. İran'daki unsur, Suriye'deki unsur, Türkiye'deki unsur yok olacak dibe. Terör unsurları yok olacak. Em jî dibêjin, Tirkiye pêvajoya açtî daya dest pêkirin. Ya hûn ji ku derdixin pêvajoya açtî hûn ji ku derdixin mesela. Tayyip Erdoğan kengê gotiye me şer kir, me nekariye bi Kurdan, em anha poşmanin ku me heqaret li Kurdan kiriye me Kurd kuştine, ji ber vê yekî me qerar daye em mafê Kurd dadin. Tayyip Erdoğan kengê wisa gotiye. Devlet Bahçeli kengê gotiye me biryar da em dawî li înkar û îmhaya Kurdan tînin. Kurd jî bi qasê Tirkan milletekî netewekî ye.
Heqê Tirka çi be ê Kurda jî ew e. Kengê tiştekî wisa gotine, negotine. Di vê pêvajoyê de em dixwazin wekhevî çê bibe. Kengê gotine, negotine. Ê madem negotine em çima xwe dixapînin? Em xwe nexapînin hevan da. Ji bo em xwe tune nekin. Em rêxistinbûna xwe serpiyan bigirin. Binêr wî roj ji were çi got? Ji ber valahiya otorîteya siyasî li Amedê aniha çetecîtiyê dest pê kiriye. Grup bi dehan grûpên cuda derketine diçin dikana xeraş dixwazin. Bertêl dixwazin. Dî navî wî çi ye? Yani bi darê zorê pere dixwazin ji xelkê yani. Navî ew e yani. Dî çi dibela bibe. Xuşka Gulistan Doku Aygül Doku li ber dadgeha Dêrsimê da xuyaniyekê da got doh bi şev birayê Umut Altaş ê bi navê Sîdar Altaş xwe gihandiye awqatê me di derbarê sedema mirina Gulistanê de ew îddiayên ku şahidê veşartî meha Sibatê anî bû zimen ew îddia bi me re parvê kiriye. Li gorî îddiayên ku Aygül Doku anîne ziman Mustafa Türkay Sonel destdirêjî Gulistan Doku kiriye yani mesela tecavüz piştî ku ew du canî maye di malekê de bi çekê li serê wê xistiye û ew kuştiye. Aygül Doku'ya destnîşan kir ku ew ji ber bihîstina van agahiyan gelekî hejiya ye. Navê nû hatine dayîn, ew ê di pêvajoyên pêşme de van baraya giştî re parve bike. Li navçeya Çinarê, Amedê brûskekî li stûnekî elektrîkê xistiye. Kesekî bi navê NV wê demê de di rêda derbas bû birîndar bîye. Ev ya brûsk çi ji me dixwaze ya? Brûsk çi ji me dixwaze ya nizanim. Vê serê sibê jî li Erxeniyê brûskekî li dara hewşê dibistanekî xistibû. Du zarokan jiyana xwe ji dest da ji ber brûskê. Brûsk bi taybetî berê xwe dide dara. Partiya Rojhilatê Kurdistanê çi dixwazin hevalna? Partiya Rojhilatê Kurdistanê dibêjin êrişê li ser me wekî tawana şer nas bikin. Niha İranê dewleta Tirkiye heqeten ez bi xwe dewleta Tirkiye dibînim. Hûn zanin pir êrişê partiyên me ê Rojhilatê Kurdistanê tê kirin li nava axa Başûrê Kurdistanê. Herkes dibêje İranê, ez dibêjim İran be jî bi şêwirmendiya dewleta Tirkiye êriş dikin. Çünkü niyeta dewleta Tirkiye ew e gav bi gav nakokiyên di navbera yeketî Niştimanê Kurdistanê û pedekê de zêdetir bike. Wana bîne hemberî hebûdû ji xwe şaredariya Kerkûkê jî hal kirin. Gav bi gav nava rêxistinê Kurdan de nakokî çê bikin, xirabiyê çê bikin û rê li ber şerekî devkî vê bikin. Şerê çekdarî ji xwe her çê nabe. Tiştekî wisa heye di niyeta dewleta Tirkiyeyê çavê we bila ser be. Tu cara bawerî bi dewleta Tirkiyeyê nehêne. Bawerî daîma bi xwe bînin. Dewleta Tirkiye di derheqê Kurda de çi bike jî. Aniha tu temamê Diyarbekirê bikî zêr, tu pêşkêşî dewleta Tirkiye bikî, ew di binê simbêl de bi te dikene. Ew dibêje min Kurd xapandin min zêrê wan girtin. Halbikî tu diyariyê wan dikî. Dîsa dibêje ez wana bixapînim. Karakterê dewleta Tirkiye we. Hevan ez xatir ji we dixwazim. Tamam baş e. Hûn her hebin mala we ava. Xatirê we silav reis hevanna.